Berdevka Yekîtiya Jinên Êzdî Hediya Şemo diyar kir ku hêza ku herî zêde destek da jinên Êzdî û parastin YPJ bû. Hediya Şemo bang li hemû jinên cîhanê kir ku ji bo piştgiriya jinên Êzdî û hêza YPJ têkoşînê bikin. Fermana 2014 yanî li pêça vê dinyayê hemiçkî em bêjin bi hevpeymana di nava çend dewleta de ku hatî kirinê ku di Şingalê de ew qasî dijwariya wê hebû ew qasî keç û jinê Êzîdî hatin revandinê yani perçek ji Kurdistanê di bin serweriya hikûmeta Iraqê de bû hem di bin serweriya hikûmeta Herêma Kurdistanê de bû lê mixabin di nava şev û rokê de Me dît hem hikûmeta Iraqê hem jî pêşmerga xelkê Şingalê rû bi rû fermanê hiştin. Yanî çîrokê fermanê zehv in wextê em behsê bikin. Belkî şeva destpêkê ku ferman hatî kirinê bangawazî li gelê Rojava hat kirinê ku bi xelkê Şingalê ve hawara xelkê Şingalê ve herin. Her wiha em bêjin Geca Starê hem HPK'ê jî Berê xwe da Şingalê ku karîbin korîdorê ewlehî vekin milet derbasî Rojava bibe. Destê alîkariyê dabû keç û jinê Êzîdî, YPG bû, YPK bû yanî me behsê kir. Ji roja destpêkê heta roja îro jî ew hewldan hene ku jinê windayî bên dîtin. Yanî belkî timî jî hemlê ku hatin destpêkirinê di holê de Li ku derê hemle bihate destpêkirinê bijin armanca wan ê sereke ya PCê dîtina jinê Êzîdî bû. Yanî ev kes nikare înkar bike ku YPC rola sereke hem di şoreşa Rojava de jî lîst ku şoreş jî bi şoreşa jin hatibû naskirinê hem jî di milê jinê Êzîdî de ji timî hewldanê wê hatin kirinê. û heta roja îne jî hewldan tên kirinê. Ji ber weke bangewaziya me wek jinê Êzîdî di 12 saliya vegera fermanê de em Êzîdî bêhtir xwe xurt bikin wek jinê Êzîdî em destê xwe bidin hevê em karibin pêşiya gelek fermanê di bikin ji ber ku rastî jî ferman bi dawî nebûne her kes dixwaze fermana dir serê gelê Êzîdî rake her wiha Ji bo hemû jinê cîhanê em bêjin îro û jî piştgiriya jinê Êzîdî bikin. Heka îro jinê Êzîdî rast e fermana tên, siba dor ser hinek jinî din e jî ku rastî fermana bên, rastî qirkirina werin.